Kesên ku du sal in bi hesreta çûna hecê ne, îsal digihîjin xwesteka xwe. Di sala 2020 de ji Tirkiyeyê çûna hecê ya 83,403 kesan ji ber pandemiyê hatibû betalkirin. Îsal hejmara kesên diçin hecê hatiye sînordarkirin û kesên temenê wan ser 65 be nikarin biçin. Yên bin 65 de bin jî divê herî kêm du vaksîn li xwe dabin ku ew vaksîn jî divê Sinovac û an jî BioNTech bin. Dê ji Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê 37,770 kes biçin hecê. Talebek pir zêde heye li ji bo hecê jî ji bo umrê jî ana talebek zêde heye. Berpirsê kompaniyek a karûbarên hec û umrê Abdulkadir Alkış dibêje yek ji qadên herî gelek ji pandemiyê zirar dît qada wan bû û keyfxweş in ku dubare dest pê kirine. Ev nexweşiya Covidê derket piştî wê şoxlê me temamen sekinî. Ev îsal du sal e em tu şoxlî nakin. Di nav sektora de ê ku derba mezin xwar ê sektora hec û umrê yê. Bes elhamdulillah ana ev çî xelas bû, ev nexweşî ji ortê rabû înşallah. Belê car dê tev tedbîrna hîn nuh vedibe. Li gorî daneyên Wezareta Diyanetê ya Tirkiyeyê îsal dê ji Diyarbekir 668 kes biçin hecê. Şerta ew kê îmanê bi ya jî pê şertên îslametê bi ya jî şert kî ye. Ramazan Akçiçek jî yek ji wan kesan e ku 16 sal in bi hesreta çûyîna hecê dijî û dibêje ew keyfxweş e ku îsal mafê çûyînê bi dest xistiye. 2006 de me serî lê da, 2019 de navê me derket, vî carê me perê xwe anî me yatırmîş kir, vî nexweşî derket êndî ne em man heta îsal, îsal qismet here em ê herin. Ji xwe 16 sal e em benda viya bû, me ewqa me xwe nivsandibû em benda viya bû, me keyf dikir, me digot tu derkeve me re we derket ser xêrê em ê herin. Ji Diyarbekirê di sala 2019 de 1350 kes çûbûn hecê û Bedrî Dûlge yê berpirsê kompaniyek a hecê ye jî yek ji wan kesan bû ku her sal berê xwe dida hecê û du sal bûn nedikarî biçe. Bedrî Dûlge dibêje jê re bûye moralek mezin ku dê bikaribe îsal biçe hecê. Di vî îşê bi rastî vî îşê 13 sal em dikin. Her sal em diçin wêrê di nav heciyê de em carna diçin umrê zî em çiqwa diçin di hesreta wêrê di dilê me de naqede. Îca vî du sal e em nikanin herin gerçekten em pir bi hesret in em herin wêrê. Di vî surêcê de hinek heciyê me hebû dixwastin herin wêrê di pandemiyê de ê ku wefat kirin di dilê wan de ma wisa rehmet kirin. Te bi rastî ana heyecankî pir mezin bi me re heye. Em dibên hema bira roja me were saetkî hema rojkî saetkî berê em herin xwe bavên wêrê û ji gunê xwe ji halê xwe ji Rebbê xwe re arz bikin. Lêçûna hecê jî li gorî sala 2019 sê qat zêde bûye ku di sala 2019 de serê şexsek 16,400 riyalê Siûdî bû û li gorî perê Tirkî 25,000 lîre bû. Lê îsal serê şexsek 16,900 riyal e û bi pereyê Tirkî 75,000 lîre ye. Îsal tê pêşbînîkirin ku ji tevahiya cîhanê 1 milyon kes biçin hecê ku di sala 2019 de milyonek û 800,000 kes çûbûn hecê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.